Şoreşa gelên Sûriyê di serî de Serok Apo û li hemû şehîdên tevahî şoreşa Rojava û şoreşa Sûriyê em pîroz dikin. Îro şeşemîn salvegera şoreşê bi bîr tînin, helbeten ev jî bi ked û saya hemû şehîdên leheng bi hemû pêkhatiyên li Sûriyê ku em di roja îro de wî ciyan dikin di saya şehîdan e.